Silav guhdar û bînerên Dengê Amerîka. Wezîrê Berevaniya Iraqê bi wekalet Doktor Sadûn Eddilêmî serokatiya şandekî Berevaniya Iraqê kir di seredana Amerîka de ji bo danûstandinan li ser peywendiyên stratîjî û ewlekariyên her du welatan û her wesa kirrîna çeka ku girêbesteka kirrîna 18 firokên F-16 di nav de ye. Lê Doktor Eddilêmî gote televîzyona El Hurra, seredana wan ne bes bo kirrîna çekan bû, belku ji bo qeyîmkirina peywendiyên stratîjî û ewlekariyên her du welatan bû. وأكد التزام الولايات المتحدة. Pêbendiya Amerîka û Wezareta wê ya Bergiriyê eşkere kir ku dê li gel Iraqê bin dijî hemû gefeyên hundir û derveyî welat li ser bingeha rêkeftina çarçeweya stratîjî ya hevbeş. Em vê wekû hevbeşiyeke demdirêj bi nav dikin. Berêz Edduleymî got jî peywendiya welatê wan digel Amerîka peywendiyek dualî ye û peywendî li hemû deman li ser binemayê berjewendiyan e lê em û Amerîkî berjewendiyên hevûdin berçav digirin û qazancên leşkerî Iraqê di vê peywendiyê de gelek in. يعزز عوامل الثقة بين الطرفين. Ev yek faktêrên baweriyê li nav her du aliyan xurttir dike. Anku ev hevkarî divê bingehên baweriyê çêbike. Wekû Wezîrê Derve yê Amerîkî dibêje, ew bibe egera beşdariyeke bihêz nav bera me. Sebaret kirîna çekan ji Amerîka, Birêz Edduleymî got Amerîka ne dukana firotina çeka e, belku ew çekê pêşketî difiroşte dostên xwe û Amerîkî sozê diden berdewam bin li ser pêkgirtinên xwe ji Iraqiyan re. هناك التزام من الولايات المتحدة. Pêwendiyeke ji aliyê Amerîka de heye ku li gel Iraqê alîkar be dijî hemû gefeyan. Ya din jî ew e ku me 18 firokeyên şer yên F-16 ji Amerîka kirîne û gerek e li demeke nêzîk de em barê yekê bistînin. Doktor Sadûn Edirêmî got heta dumahiya sala 2013 Iraq dê pişka êkê çar firokên F-16 wergirtin û di pê re her çend mehan çend firokan jî. Û sebaret tirsa Kurdan ji kirîna firokên F-16 wî got. هذا الأمر ذكر بشكل صريح. Ev kêşe di daxuyaniya dawî de bi awayekî eşkere ji aliyê wan ve hate gotin ku Amerîka pêbend e aramî û ewlekariya Iraqê biparêze. Tiştên wiha li Iraqê diqewimin di çarçeweya siyasî de dimînin, tu bandora wê li rêkeftin û têkiliyên derve tune ye. Û Doktor Eddilêmî li dawiya hevpeyvîna xwe gote televîzyona El Hurra firokevanên Iraqê û taybetmend li Amerîka rahênanê dikin li ser wan firokan û Iraq jî amade ye ji bo wergirtina wan.